Guderneca hune parezname asroke gele Kurt Abdullah Öcalan ya bina ve parasına gele ki koji dadgeha mafya mirovan a Avrupa ere nivisandı bu godari bikin. Türkiye pêvajoyên kapitalîst bûyîn û burjwazî bûyînê mirov dikare di nav çend deman de lêkolîn bike. Feodalîzma navendiya Osmanî di dîrokê de belkî jî beriya kapitalizmê şarisaniya herî mezin temsîl dikir. Li dijî kapitalîst bûyînê taybetiyan rejîma herî berxwedaner îfade dikir. Li rojhilata navîn pêşketina kapitalîst çend sed sal paş vexistiye. Di encama vê yekê de rojhilata navîn tam nabe metîngeh, nasnameya îslamî tê parastin û pirsgirêkên modernîzmên yên her ku diçe giran dibin û heta rojameya îrotên paş ve nayên xistin û ber çaresernebûnê ve hildikişin. Burjwazîbûyîna Rûm, Ermenî û Suryanî bi sedema nasnameya xwe ya xrîstiyantiyê pir zû li netewparêziyê vebûn. Lê ji ber ku bêmêzîniya mezin a di navbera hêzan de naçar pêvajoya tasfiyê çiyîn. Meyla komkirina sermaye û bidestxistina karê ya kapitalizmê berpirsiyarê esas evê pêvajoyê ye. Kapitalîst bûyîna zû ya hindikayiyan zû rê li ber şer û tasfiyekirina wan vekiriye. Kapitalîst bûyîna esas a xwe dispêre dewletparêziyê Partiya İttihada Terreqî da dest pêkirine. Partî berê bi nasnameya xwe ya pan-îslamîst hew dide hemû welatiyan di vî warî de veguherîne, lê ji ber ku netewparêzî di nav hemû qewmên îslamî de zû belav bû, di vê yekê de bi ser neket û bû sedem ku parçebûna împaratoriyê hînê bilez bibe. Em dikarin dema kapitalîst bûyîna komara Tirkiye li ser bermahiyên împaratoriyê ava bû di sê qonaxan de binirxînin. Di qonaxa yekemîn de avahiyên jorên kapitalizmê û zihniyeta wê esas tê dîtin. Mustafa Kemal Atatürk ji şoreşa Fransî sûd wergirt, komar û her cure saziyên wê damezrandin û vê hewdana wî ya esas xwe disper zihniyeta rojava. Ya esas pir dereng ketibe jî hewl hatiye dayîn bi rêbazên şoreşgerane, lê bi zirxekî teng ê millî pêvajoya Rönesans, reformasyon û rohnahîbûnê were pêkanîn. Pêşketina di nav çend sed salan de li Ewropayê pêk hat, pir bilez xwesim bi zirxekî teng ê netewparêziyê pêk bînin. Herçend vê hewdanê rê li ber pêşketinên girîng vekir jî lê nekarî burjwaziyeke şoreşger biafrîne. Zêdetir di nava dewletê de bürokrasiyeke kapitalîst a têr tev digere û qonaxa yekemîn pêkanîn. Ta salên 1905 kapitalizma dewletê ya bürokratîk û kolektiv pêşket, ji vê tarîxê û pêve wexta di nav mêzîna rojhilat û rojava de rojava tercih kir, qonaxeke bi giranî kapitalizma taybet bi xwe re anî û naçar dajiyîn. Dema Partiya DP dema bilezbûna kapitalizma taybet e. Di serî de li bajarên mezin mîna İstanbul, İzmir, Edene li çend bajarên mezin kapitalizma taybet a yekdest pêş ket û bi darbeya sala 1960 xwestin wê rawestînin. Ya esas darbe berhemê nakokiya navbera kapitalizma dewletê û kapitalizma taybet e. Ji qonaxa kapitalizma dewletparêz a otorîter derbasbûna qonaxa kapitalizma taybet a oligarşîk herçend bi êş û pevçûn be jî bilez bûye. Di dema DP de piranî nûnerên kapitalizma cotkarî û bazirganiyê beşdarî oligarşiyê bûn. Lê di dema AP de 1906 û 1908 beşên pîşesaziyê giraniya xwe nîşandan. Di dema navbera salên 1908 û 2000 de bi piranî bi hikûmetên giraniya ANAP de hebûn, beşên sermaya malî têra xwe hêz bi dest xistin. Di nav dewletê de jî para artêşê zêde bûye. Beşên sivîl giraniya xwe ya berê ji destan e. Tebeqeya jora Kurd ku di pêvajoya destpêkê ya komarê de hatibû tepîsandin, di navbera salên 1905 û 2000 de bi hin beşên cuda re jî bibin, hew dane ciyê xwe di nav olîgarşiyê de bigirin û biparêzin. Kesên herî zêde girêdana xwe bi îdeolojiya dewletê re nîşan dane, cihêwaziyeke taybet ji wan re hatiye naskirin.
نتو پارێزی مۆرا خwe li îdeolojiya van her du qonaxan jî dixîne. Piştî salên 1905 sentezkariya Tirk û İslam, komzîkên faşîst şoven û îslamtiya bi şêwazê terîqetan her ku diçe di nava dewletê de dibin xwedî giranî. Netewparêziya di dema Mustafa Kemal Atatürk û İsmet Inönü de zêdetir bi çanda rojava xwe xwedî dike, lê piştî salên 1905 bi sedema polîtîkayên antîkomûnîst ên dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi îdeolojiyên netewperest, faşîst û dînî yên paşverû xwe xwedî kiriye. Tabaqaya jora Kurd bi navbênkariya ji asîmîlasyon û înkarkirineke dijwar re dike, dikare hebûna xwe dewam bike. Di van deman de rewşa tebeqeyên gel ên li derveyî kapîtalîzma taybet û dewletê man ji qederwariya kevneşopî wê de tir tiştek nîne. Pêngaveke demokratîk pêş ve nehatiye xistin. Gavavetinên çepgir ên klasîk hînê xwe di nav gel de nîşan nedane hatine tepsandin. Piştî serhildanên Kurd de jenereya çandiya gelê Kurd bilezbûye û hema bêje ew îdî ew nînin. Ji rengê xwe hatiye derxistin. Nerazîbûna giştîya vê pêvajeyê tevgera PKK îfade kiriye. Eger mirov PKK tenê weke tevgereke Kurd bibîne wê nirxandineke kêm be. Ya esas weke nerazîbûnek li dijî hemû hêzên îdeolojîk, siyasî û dewletparêz ên li ser çar parçeyên Kurdistan û Tirkiye pêşketiye. Li Tirkiye em qonaxa sêyemîna kapîtalîzmê dikarin dibin navê kategoriya bingehîna kapîtalîzma Anatolê û pêşketina sermayeya navîn Kobiyan de weke qonaxekê binirxînin. Em dikarin ji vê re bibêjin şoreşa kapîtalîzma Anatolyayê jî ji ber ku nifşê sêyemîn kapîtalîst bûyîneke Tirk e. Nifşê yekemîn kapîtalîzmeke Tirk a kolektiv û bürokratîk bû. Nifşê duyemîn jî kapîtalîzma taybet a yekdestî bû û herî dawî jî sîstem bi nifşê kapîtalîzma Tirk a Anatolyayê temam dibe. Ji bo patrontiya sereke ya kapîtalîzma Anatolyayê AKP namzet e. Herçi qas sermaye Anatolyayê di dema Partiya DP, AP û ANAP û Refah Partiyê de pêş ketibe jî AKP hew dide weke tevgereke siyasî serbixwe xwe xwediyê rastîn ê navenda siyasî konsolîde û temendirêj bike. Her wiha hew dide beşê Kurdan ê burjwazî bûye bigire nava xwe. Di dema komara Tirkiyeyê de têkiliyên Kurd û Tirkan dikevin dema xwe ya herî krîtîk. Li ser zemînê zihniyetê dişûna îdeolojiya kevneşopiya İslamê de têkiliyê netewparêzî rûdinên. Netewparêziya Tirk ji derve ve bi du çavkaniyan xwe xwedî dike. Ya yekemîn agahiyên civakî û dîrokî yên rewşenbîrên Tirk ên Kazan di ser Ewropayê re bi dest xistibûn. Ev rewşenbîrên Tirk dibin zexta çartiya Rûs debûn. Bi vî awayî karîbûn hebûna dîrokeke Tirk li derveyî xanedaniya Osmanî birêk û pêk pêşkêş bikin. Ya duyemîn hewdanên împaratoriya Alman a di mitîngehkirinê de dereng maye. İmparatoriya Alman li roşilatê xwe ji bo li Asya navîn belav bibe xwestiye û hewdayê komên Tirkan hem bikşîne ramanên pan-îslamîst hem jî bikşîne ramanên pan-tirkîst. Bi her du cireyên îdeolojîk bawer dike ku li dijî çartiya Rûsyayê serîrakirinê îslamîst û Tirkîtiyê destek bike wê karibe firsenda belavbûnê bibîne. Doktrîna navdar a Almanan Ostpolitik yani politika roşilat destek û hewdanên bi vî rengî ferz dike. Ji salên 1808 ve Almanya dişûna İnglistan û Fransayê de temî li ser İmparatoriya Osmanî bandora xwe pêş dixîne. Ji şerê cîhanê yê yekemîn têkçûyî derdikeve û İmparatoriya Osmanî jî bi xwe re dibe hilweşînê. Netewparêziya Firqeya İttihad û Teraqîperwer xwedî karaktereke nijadperest e ku çavkaniya wê Tirkên li derve û Almanin. Ji ber ku xwe bi netewparêziya Alman xwedî dike dibe xwediyê vê karakterê. Dîrokzanên Alman di wê demê de li pey nijadeke safîne. Netewparêziya îttihadîxwaz li gorî xeta belavbûnê ya Almanan hew dide hemû cîhana Tirkîtiyê li bin ala netewparêziya nijadperest kom bike. Ji ber ku ev helwest ji rastiya civakî û dîrokî qut e, İmparatoriya Osmanî êşa vê helwestê bi dijwarî dikişîne. Tevî vêyekê netewparêziya tevgera bi pêşengiya Mustafa Kemal ku komara Tirkiye bi şerê rizgariya netewî li ser xerbeyên İmparatoriya ava kir cuda bû. Mustafa Kemal xwe di spêra şaristaniyên çandiyê Anatolyayê bi çanda ji Sümeran ta Hîtîtan netewparêziyeke çandî dike yan jî mirov dikare bibêje welatperweriya Anatolyayê dike. Mustafa Kemal bixwe jî li vê netewparêziya xwe ya cuda haye dare.
به اصرار گلک جاران جره پیشنیار هاتیه کرن که ناو کومارا نو هاتیه دامزراندن به کومارا ترک. لیوی او پیشنیار رد کریه و بنافکرنا وکه ترکیه یعنی نه ده چارچوه نژاده ده چارچوه ولاته لجیتیتیه. خودیه و تیگیشتنه یه که هر نژاد قبیله و نتوپارزی یان جهین راسر هر ولات پروری دکاره بخوشویستی دناو ده جیه بگره. ممکن نینه مرو جوه نتوپارزی یان جی ولات پروری ره نژاد پرز بویجه. لیهن روشنبیرین دوام اتحاد خوازان و گوتنا خواه نژاد پرز و دوام بکرانا. نمازه د نتوپارستیا نهال آتسز ده کسین جهوتیه و گریان و گل کسین جنجادن دن هاتنه دوشرمه کرن پر با آوائه کی سیر و راستین تینه دست نشان کرن. کسین جه اصل خو و گرینه و کسین دوشرمه هم د دما عثمانی ده هم جی د دما کوماره ده وکه کومن هری خطر این ترکیتی و دولت خرادکن تینه بناف کرن. افتگیشتن د سال 1948 ده وکه پارتیا ملت و د سال 1960 ده وکه پارتیا تفگره نتوپارز خودگیهنه حتی ایرو. نتوپارزیا آناتولیا جی بره دنا فرقه گلا کومارگرده هشکه پشتی سالین 1960 و گوتنه که سوسیال دموکرات تشتکی دی جوهر خود ناگوهرینه و ناگوهره ته حتی ایرو. ایدولوژیا نتوپارز همو پارتیان دنده ین چه چپکر فاسکر و اسلامی تمی برژه که هبو دوام کرد که لی ترکیه هرچند کپیتالیزم پیش کت راستیه که نتوپارزیش دولت درباسی جواکه جی بو و دناو جواکه ده جی وکه ذهنیت که بنگهین کور بو و پیش کت. ده باوکتیا ترک ده شونه خاندانیه دگره. نتوپارستیا ترک بوی آلیه خواه بخصوصیت باوکتی پیشکتیه. پاشامایی نوید دوار کپیتالیزم ده لسر و یکیب تاثیره. لی ایدولوژیا اسلامی جی به توایی نهاتیه ترکاندن. ده دما کومار ده دیانه دا سوازارت ده هیه و نماز عقیده یا اسلام یا سنی کنترول دکه و هود ده کنترول جواکه جی بگرانی به شوازا گویا لایست دوام بکه. لایسیزم دور ده وکه راستیه که سوسیولوژیک نینه. مینا پارچه که ایدولوژیا فرمی دولت خودی فونکسیونه. فنا که به کنترل دین به مدرنیزم را لحو بینن. دما کومار ده شوین دن این ایدولوژیک زده پیش نکتنه. ین دولت پارز که ده کومارا ترکیه ده حتی رو همو پارتیان راستگرو چپکر دولت پارزن، لیبرال، اکورین سوسیالیست، طریقت اسلامی ین و شرطی و نیو شرطی دخبتن تینه تمثیل کرن. جبو زمین ایدولوژیک کومار باوی کی زانست به هرچند مصطفی کمال آتاتورک بخواه پر هو دابجی سرکتنه که پر بسینور به دست خستیه. گلک و گوتنین کاپیتالیست این چپگر و رازگر و کونشوپین فودالین اسلامی که علمی بونا وان بگومانه دناو هفده زمینه کی شولی آفراندنه. دامزراندنا عسکری و سیاسی کومار دو هندر و دروده خودسپیر مزینین بالکش. پیشنگتیا مصطفی کمال پاشا جبو شر رزگاریا نتوی به سرکتنه ج زمین گرم شورش بولشویک آد سال 1917 ده یکم جارد دیروک ده لدیجی کاپیتالیزم پیکاد دستک ورگرد. هر وها لدیجی گفاج هول راکرن و پارشکن یا دولتن هف پیمان که انگلیسان سرکشیان واندکر گرسه انگل کرد و ترک لدور استراتژیا میثاقی ملی گیهاندن هفدو. هم دوار هرمی و نتوی ده تفگر رزگاریا نتوی ارگانیزه کرد و دبن و مزین عسکری و سیاسی ده سرکتن بدست خست. پیشنگتیا مصطفی کمال سلطنت و خلافت بداوید که و مدل کومار فرانسی رهبر دبینه یا اساس شورش سیاسی یا جدی پیکینه. هلوشاندن آواهیه که دینی و خاندانی یا کوکن و دچن 1000 سالان و دشونه ده اعلان کرنا کوماره که پراتیکه که شورشگری یا جدیه. روتایا کومار یا سالین 1920 و 1945 لسر مزینا شر آدنابرا سیستما کاپیتالیست و سوسیالیست پیشت که مزین پشتی سالین 1945 گرانی خواه بر بالی کاپیتالیزم به پیشنگی دولت یکوی امریکای نشان داده. دوی چارچوبه ده کومارا ترکیه لجن وان پیشکتنان هلوستا خو دیار دکه و بر جالی عسکری و دناو ناتو ده و پاشه جی دوار اکونومیک جواکی و سیاسی ده هود ده بسر سیستم وب. اف پیواجو به پارتیا دپر بلز دبه بو یرین سیاسی اون کومرگری اوتوریتر بر به کومارا اولیگارشیک و دبن د آبوریه ده به پیشه سازی و کاپیتالیزم مالی رد بن یک. پشتی سال 1908 لگلم پریا دنیای به پنگاوانو یا گلوبالا لیبرال
دورکتنا ji modela netew dewlet û biserbûna dervere xwe digihîne qonaweke nû. Piştî şevketina Sovyetê, sîstema kapitalîst a dünyayê ku bi pêşengiya dewletên yekbûyên Amerîkayê ye, îdî têra xwe dikeve rewşa kaotîk. Duwarê eskerî, ekonomîk, siyasî, medyatîk û çandî de hema bi ser sîstemê vebûye xuya dike. Tirkiye ku di nava NATOyê de li dijî Sovyetê rola baskekî lîst di projeya Rojhilata Navîna mezin de weke welatekî bereyî wê ji nû ve bihîmên nakokiyên xwe yên dîrokî û civakî re rûbirû bibe. Li gorî teoriya şerê şaristaniyan, wê nakokî û têkiliyên xwe nû bike û hewl bide bi avahiyeke nû ji nav vê rewşa kaotîk derkeve. Têkiliyên Kurd û Tirkan li gorî bûyerên di dema Komarê de em dikarin veqetînin sê deman. Dema yekemîn ji şerê rizgariya netewî heta sala 1940 dewam dike. Di dema ketina pêvajoya rizgariya netewî de gewdeyê bingehînê civaka Kurd bi têgihiştina ometa klasîk girêdana xwe ya bi çanda dewletê re dewam dikin. Li dijî dagirkeriya İngilîz û Fransî ya li başûr bi reflekseke hevpar radwestin. Berxwedana Meraş, Dîlok û Urfayê mînakekî xweser ê berxwedaneke hevpar ê Kurd û Tirkan e. Kevneşopiya dîrokî tê dewam kirin. Şirîkatî û hevpariya dînî û qewmî heye. Ji serê şerê rizgariyê heta dawiyê îdeolojiya netewparêz eşkere hatiye ziman. Biratiya İslamtiyê ya bi ser têgihiştina ometê hîne roleke berçav dilîse. Ji xwe Meclîsa Mezin Komara Tirkiye a di sala 1920 de hata vakirin weke meclîseke hevpara her du gelan tê qebûl kirin. Parlamenterên Kurd bawayekî fermî weke mebûsê Kurdistanê têne binavkirin. Di navbera her du gelan de ji nakokiya qewmî re cihnîne. Heta serhildana Kurda koşgirî ya di wê demê de qewmî hewl didin bi heman espriya biratiyê biqedînin. Rola Kurdana stratejik di damezrandin û îlana Komarê de herî hindik bi qasî rola wana stratejik di serketina malazgirê ya sala 1901 de, serketina çaldiranê di sala 1514 de û serketina Mercidavik a di sala 1516 de diyar kere. Di vê de para helwestên taktik û stratejikên Mustafa Kemal Paşa diyar kerin. Paşa bi nirxandina pir vekirî dibêje, cihêbûna Kurd û Tirkan hela dijbertiya her du aliyan behevre ve dawîl wan bîne. Bi vê nirxandinê sedema tevgera behevre ya her du aliyan destnîşan dike. Ji bilî hin tevdan û sorkirinên bi sînor, Kurd bi awayekî erênî bersiva vê bangawaziyê din. Hem weke gel, hem jî weke beşên arîstokrasiya jor. Di sala 1925 de hin hêman di xirabûn û neyînîbûna rewşê de rol dilîzin. Ya yekemîn, tê fêmkirin ku Komarê di çarşoya netewparêziya Tirk de pêş bikeve. Omet yanî xelîfetî û saltanetê careke din paş ve venegerin. Ya duyemîn tebeqeya hevkar a Kurd rewşa xwe ya cihêwaza berê ji dest de û her roja diçe eşkere dibe ku wê di nav netewdewleta Tirk de weke Kurd cih ji wan re neyêdayîn. Ya sêyemîn çi pirsgirêka Kerkûk û Musilê ya İngilîzan çi jî derbarê saltanat û xelîfetiyê de bandora tevdan ya îdayên xanedaniya Osmanyan. Di serhildanan de Cemîyeta Tealiya Kurd ku hin rewşenbîrên Kurd damezrand bûn rola wê heye. Ji dawiya sed sala 19 pêve netewparêstiya paşerû ya Kurd pêk hat û piştî meşruîyeta duyemîn gelek komele û rojname damezrandin û li pey hin reformên Kurd beziyan. Serhildanên Kurdan bi awayekî objektif di navbera bermahiyên têgihiştina feodal a ometê û netewparêziya Tirk a xwedîversiyona Komarê de dikarin mîna dewameke serhildanên hundir werin fêmkirin. Fena şerê di navbera Osmantî û komargeriyê de xwe bi şêweyekî li ser Kurdan nîşan dabe. Nêzî salên 1940 dewam kirine. Em serhildanên di vê demê de jî dikarin veqetînin sê deman. Ya yekemîn serhildana Şeyx Saîdê li sala 1925 de li derdora hênê gencê dest pê kir. Bi şerê mewzî û çeperan ta sala 1928 dewam kir. Di bin bandoreke xurta têgihiştina ometê ya Osmaniyên dema nêzde ye. Bandora terîqeta Neqşiya Sunnî eşkere ye.
Cihêwaziyên di dema Osmaniyan de ji dest çûne û di serhildanê de bandora vê yekê jî heye. Di armanc û hedefa wan de ji Kurdistanê wêdetir, daxwaza ji bo paşveanîna saltanat û xelîfetiya Osmaniyan xurtir xuya dike. Meyla ji bo dewleta dînî eşkere ye. Cemîyeta Azadiyê 1924 ya Rewşenbîrên Kurd bi pêşengiya Xalid Cibrî ava kirin bi sedema serokatiya wan têgirtin pêşengtî nikare rola xwe bilîze. Bandora İngilîzan sererast nîne. Helwestek İngilîzan a şantajwarî li dijî Kemalîstan heye ku mîna bibêjin eger hûn Musul û Kerkûkê bernedin em ê jî destekê bidin serhildana Kurdan. Vê yekê jî di xirabûn û neyînîbûna têkiliyên Kurd û Tirkan de roleke bingehîn lîstiye. Herçî Mustafa Kemal Atatürk li serê sala 1924 de li konferansa çapemeniye ya İzmitê tîne ziman ku ew pirsgirêka Kurdana azadiye qebûl dikin û ji bo çareseriya xwediyê lêgerînine. Serhildan helwestên muhtemel ên çareseriyê bi tevahî ji holê radikin. Meylê asimilasyon û tam tasfiye derdikeve pêş. Mustafa Kemal di serhildanan de gefeke ciddî hîs dike ku xelîfe Ingîlistan û hêzên ummetxwaz ên hundir ji bo komarê ji holê rakin di nav hewdanên hevpar de ne. Yek ji sedaman ev e ku ew çend bi şîddet bi ser îsyanan ve diçe. Ji pirsgirêkeke Kurd zêdetir weke hewdanên ji bo hilweşandina komarê û dişûna wê de avakirina saltanata emperyalîzm û hevkaran dibîne. Serhildanên pişt re têne kirin, hemû di heman çarçoveyê de têne nirxandin û heta weke fobiyekê bi heman bandorê ta rojameya îro tê. Ev şikestineke bingehîne ji bo komar di dîroka xwe de bi awayekî neyînî nêzî Kurdan be. Lê herçî Kurd bûn ku di damezirandina komarê de xudiya rola hêmanê bingehîn bûn. Bandora şikestineke ev çend mezin rê li ber zordestiyeke anormal vekir ku ji nêz ve peywendiya wê bi tehlûke û gefa me behskirî re heye. Bi vî awayî têgîştina li gef û tehlûkê dibe sedem ku berê gavekê hilmê li Kurdan biçikînin. Bihêlin heqwestin û li mavgerînê nahêlin were bilêvkirin û vê bêdengkirin û tepisandinê dikin mîna xeteke polîtîk. Bandora İngilîzan yanî provokekirina wê ya her du aliyan roleke pir texrîbkar û hilweşîner lîstiye. Devletên mezin ên din ên Rojava jî di tasfiya gelên Ermenî û Asûrî de bi heman bandorê xwedî roleke diyar kirin. Eger tev nedana wê ev felaketê bi serê van gelan ve nehatana. Serhildana di dema duyemîn de serhildana Agriye ku ji sala 1928 heta 1932 bi pêşengiya İhsan Nûrî Paşa dewam kiriye. Tevî ku ew jî xwe dispêre heman sedeman, lê ev serhildan hînê zêdetir xudiya rengekî netew parêze. Bandora îdeolojîk a Cemîyeta Hoybûnê ku ji aliya Rewşenbîrên Kurd û Ermenî ve di sala 1928 de hevpar hatibû damezirandin li ser vê serhildanê heye. Ji herêmtiyê wêdetir neçû. Di dema sêyemîn de serhildana Dêrsimê heye. Ya esas Dêrsim heta wê demê timî herêmeke azad bû. Otorîteya navendiya komarê li dijî xwe weke hebûnek wê dawiya wê bîne dibîne. Hûrik mezin li herêmê timî îsyan hene. Wek serhildana dawî di navbera salên 1937 û 1938 de digihîje asta herî bilind. Bandora wê heta roja me ya îro dewam kiriye. Herêm xudiye kevneşopiya Kurd Elewiye. Bi serhildana Şeyx Seîd a Neqşî Sunî re nebûneyek. Ev rewş di nav Kurdan de parçebûneke bingehîne. Bandoreke mîna ya İngilîzan a di sala 1925 de Fransiyan jî ji sala 1936 ve ji bir meseleya xetayê nîşandane. Ji bo serhildana Dêrsimê bi awayekî şedîd were pelixandin, ev bandora Fransiyan para xwe heye. Mustafa Kemal û İsmat Paşa derbarê serhildanan de serwextin ku mijar bi pelixandinê çareser nabe. Nexasim İsmet Paşa di bîranînê xwe de nivîsiye ku an di mijara dardakirinan de zêdegavî kirine. Lê hayl bûne ku ji bo komarê birîneke qedar vebûye. Ji lewra dişûne çareseriyê de sernixmandina mijarê tercih kirine. Ji xwe nayê fikirîn ku netewparêziya netewdewlet a serdest ku li gelemperiya dunyayê li rewacê ye çareseriyeke din pêşkêş bike.
Dema eşin wendahiyên împaratoriyê jî li vê zêde dibe, daqurtandina Kurd û Kurdistanê weke alternatîfa betenê li navera sedemîne. Ev helwest yek jî hêmanên bingehîne ku dibe sedem dawiyê li împaratoriyê jî bîne. Ingilistanê bi çareseriyên liberal ê pêş de birin, bandora xwe ya li ser dunyayê heta roja me ya îro dewam kir. Mirov dikare serhildanan û tenkîla wan weke du çewtiyên mezin û çalakiyên dîrokî yên ji ber avahiyên îdeolojîk û çînî hevdû proveke û dehf danib binirxîne. Bêguman divê de bandora avahiya sîstema kapitalîst a netewparêziyê, faşîzmê û mitîngeriyê de afirîne esas e. Di têkiliyên Kurd û Tirkan de dema duyemîn, dema bêdengiya mezina di navbera salên 1940 û 70 de ye. Di şertên tund ê şerê cîhanê yê duyemîn de derketina tevgereke zehmet bû. Di dema desthilatdariya Partiya DP de bûyer û pêşketineke cuda derdikeve holê. Desthilatdariya Partiya DP dema eşrafan jinû ve derdixîne qatê dewletê giregirên Kurdan jî ji bîr nake. Ji bo nerazîbûna zêde ya li dijî CHP bi rêxistin bike pêşengê Kurd ên feodal, eşîrî û dînî derfeteke mezin pêşkeş dikin. DP ji bo afirandin û pêştebirina olîgarşiyê ev potansiyel kiriye hêzeke girîng. Tebeqeya jora Kurd ku ji Kurdîtiyê hatiye kirin, ji cihê xwe yê di nava dewletê de razî ye. Qilasbûna ji beleya Kurdîtiyê û bûyina tirkparêzek baş li gorî karaktera wan a dîrokî ye. Ji bo hilgirtin û barkirina ziman û çanda Kurdî ticcar mîna nimûne û hempayên xwe rol nelîstine. Ji Sümeran ve jiyana bi ziman û çanda hêzên serdest û dibêjî qey di genên wan de cî girtine. Rola wan a di serhildanan de jî ji pargirtina bi şantajê wê de tir ti maneya wê nîne. Di vê demê de ji bilî çend rewşenbîran pê ve ti bandora Kurd nîne. Tenê bandora serhildana Kurd a li Kurdistana Iraqê bi awayekî ne sererast heye. Dîsa bandora çend radyoyên bi zimanê Kurdî ji derve weşanê dikin heye. Eger ev jî nebûna wê pir zehmet bûbiye ji bo Kurd li hebûna xwe hayîl bûbûna. Li aliyê din dewlet polîtikayeka asîmîlasyonê ya dijwar bi slogana welatî bi Tirkî bipeyve di asta gefxwarinê de dimeşîne. Mümkün nîne pirtûk rojname û kovareke bi tenê ya Kurdî were weşandin. Hewl didin bi vî awayî ser pirsgirêkê bigirin ji ber ku bawer dikin wê ev yekê çareser bike. Ji hemû aliyan ve eşkerekirina rûyê rastîn ê van polîtîkan têra xwe wê hîn bike û roleke rohnîkirinê bilîze. Ev polîtîkayê di salên 1970 de lê vegerin. Dema sêyemîn bi tevgera ciwanan a sala 1968 dest pê kir û demeke hînê jî dewam dike. Tevgera ciwanan a 1968 zêdetir bi cihokên çepgiriya Tirkiye li ser ciwanên Kurd bi tesîr bûye. Di vê demê de ku şîroveyên Marksîst ên di derbarê pirsgirêka netewî de gelek têne guftûgo kirin, ciwan û rewşenbîrên Kurd ber bi salên 1970 berê tevgera dedek û afirandin, paşê dabeşî hem fraksyonan bûn û xwestin bi tesîr bibin. Ji têkoşîna tund a îdeolojîk a di navbera salên 1970 û 80 de pekeke bi xurtî derket û bi pêngava pazê tebaxê ya di sala 1984 de da dest pê kirin mora xwe li pêva joyê xist. Di dîrokê de yekem car tevgera azadiya Kurd li ser hîmê perspektîfa polîtîk û îdeolojîka Kurdên ketkar heta roja me ya îro bi bandor tê meşandin. Belî, we parêznameya Öcalan ya bina ve parasına gelekî gudarî kir heta beşekê din dembaş.